Jacqueline dema te xweş be. Niha rewşa her du taxan em dixwazin tu ji me re rakîne. Kerem bik. Jacqueline dibe ku pirsgirêk di deng de hebe. Ez dixwazim yekê em ji te nas bikin. Em rewşa giştî ya her du taxan ji te nas bikin. Bi awayekî giştî çûn û hatina şêniyan Madeyên sereke yên ku derdikevin her du taxan de gero hîna ke rê li ber wan madeyên sereke tê girtin kerem bi koşan vatê. Belê Araz dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî pirsa yekemîn ger em behsê bikin her kes jî dixwaze ku dixwazin bizanibin ku çi li Taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê diqewime. Bi rastî ku di vê demê dawî de çavê her kesî li her du taxên Kurdan e. Piştî em dikarin bêjin di van rojên dawiyê de ku liv û tevgerên hêzên hikûmeta veguhêz her wiha ev çeteyên ku girêdayê hikûmeta dewleta Tirkiyê bi rastî li derdora her du taxan zêde bûye tevgerên bi guman em dikarin bêjin zêde bûye. Her wiha jî ku me di nûçeyên xwe de jî berê jî ku me behsê kiriye ku Weke dûrpêçekê li ser her du taxan jî niha hîne jî heye berdewam dike. Her wiha em dikarin bêjin balafirên dirûn li ser ezîmanên her du taxan hîne jî nerewestiyaye. Bi rastî ev yek jî em dikarin bêjin ku bendê peymanên ku yekê di Nîsanê de hatiye îmzekirin binpê dike. Em dikarin bêjin ku di yekê Nîsanê heya yekê Eylûnê gelek bûyer li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî qewimîne, gelek binpêkirin bi taybet Em dikarin bêjin bendê siyemîn him jî yê heyştemîn ew jî tevgera çûyîn û hatina gelê li her du taxan. Her wiha jî ji aliyê em dikarin bêjin parastina her du taxan hin bendên wê em dikarin bêjin hinekî astengî tê de hatin çêkirin. Herî dawî jî ku me got jî ku ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz em dikarin bêjin ku nexweşxane, dibistan, mizgeft hin jî em dikarin bêjin malên Şêniyan hin jî deverên dîtir yên girêdayî hikûmetê em dikarin bêjin ku kirin bargehên leşkerî kirin ku cihên leşkerî çekên xwe tê de zêde kirin, çekên xwe danîn him jî hijmarên ev çekdar zêde bûn him jî li derdora taxê him jî li van cihên ku me behsê kirî bi rastî ev jî em dikarin bêjin xeteriyekê dide pêş him jî em dikarin bêjin êrîşekê Dide nîşan ku hewldanên êrîşên li ser her du taxan heye ne ku tune ye. Bi rastî heya niha jî em dikarin bêjin ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê bêdeng maye li berhemberî van kiryaran, van binpêkirinên ku li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêk tên. Em bêjin ku hin bendên wê jî hîne jî wekî xwe mane. Bi rastî em dikarin bêjin ku li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji aliyê hikûmeta veguhêz, hêzên hikûmeta veguhêz hin satirên axê jî hatin rakirin. Ev yek jî bi rastî metirsiyekê di hundir dilê şîniyên her du taxan de çê dike ne ku çê nake. Bi rastî ger em behsê bikin bendên peymanê yê ku ji peyman 14 bendan jî pêk hatiye, hin bendên wê yanî bi rastî hatin binpêkirin. Em dikarin bêjin bendên pevguhertina dîlgirtiyan. Herî dawî jî ku nûçeyên ku we jî belav kiriye ku nêzî 600 700 Girtî ji em dikarin bêjin ji zîndanên ji hundir Efrînê derketin yanî derbasî em dikarin bêjin girtîgehên El Raî him jî Kilêsê bûn. Bi rastî ev yek jî bendên peymanê ber çavê her kesî bin pê dike ku bendên sereke yê ku peyman li ser hatî îmzekirin ew bû ku hemî girtîgeh werin valakirin, hemî girtîgeh spî bibin. Lê bi rastî em dibînin ku li pêşiya çavê hikûmeta veguhêz ev girtî derbasî milî Tirkiyê bûn. Bi rastî yanî ev jî binpêkirinek e. Ji xwe jî em dikarin bêjin ku rewşa her du taxan him jî di hundir taxê de bi rastî hîne jî rewş ne diyar e wê ber bi ku ve biçe. Em dikarin bêjin hîne jî peyman jî weke xwe maye. Bi rastî ku me hevdîtinên ku bi Hevserokê Meclîsa re jî çêkiriye him jî hêzên ewlekariya hundirîn bi rastî ku ew jî dibêjin yanî hîne jî tensîq berdewam e yanî hîne jî ew di nava tensîqê de ne em dikarin bêjin bi riya telîfonan bi hev re diaxifin jî lê derbarê ev rewşê heyî her kes bêdeng maye kes nizane wê rewş ber bi ku ve jî biçe ji xwe Niha jî ji bo ku hîn zêdetir agahiyan him jî peymana yekê Nîsanê ber bi ku ve diçe gelo wê çi be di demên pêş de bi taybet ji bûna her du taxan niha jî. Nêrgiz Bekir ew jî berdevka Koordînasyona Kongra Star him jî cihê xwe di peymana yekê Nîsanê de girtiye. Em ê hîn zêdetir agahiyên ji wê jî nas bikin. Heval Nêrgiz kerem bike vê derê. Dem baş te re. Heval Nêrgiz em dixwazin vê yekê jî ji te bipirsin. Bi taybet hûn jî we cihê xwe di peymana yekê Nîsanê de girt. Hûn jî di wê demê di wê derê de jî amade bûn. Gelo ev rewşê dawî yê her du taxan çiqas xeteriyekê dide ser her du taxan? Hûn jî çawa vê yekê dibînin û çawa dinirxînin? Serî de silav û rêz. Zata hemî dizanin di yekê Nîsanê de hevpeymanê pêk hatiye ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefê bi muhafizê Heleb re jî hatin rûnişkandin ev peyman hat erêkirin ser wê hat îmzekirin 14 bend bîn. Ê li ser wê esasê di vê bendina de heta rojê îro jî di yekê Eylûlê de jî em kanin bibên ev çend meh hene jî berdewam e lê hinek bend ji wê pêk anîn. Rakirinê satira û derdorên taxê de aramî gel herê werê di hundir taxê de lê li kêlekê wê jî ev astengîn tên çêkirin bi rastî. Hîn jî wek tê xwestin di ser vê bendina de tam nehatiye sekinandin. Destdirêjiyên derva jî dixwazin bikin li ser taxê. Him jî ev çeteyên derdorî taxê Şêx Mexsûd û Eşrefê ê girêdayê dewleta Tirkiyê em kanibin Fasîlên Emşet em dibînin li vê dawê de satirê xwe ji nû ve ava dikin. Cihên derdorî taxê cihên herî stratejî digirin, rêkên çûn û hatinê digirin, li ser gel astengiya didin çêkirin, hîsarê ser gel ji nû ve Em kanibin di riya belediyetê de, di riya mazotê ê ku derbazî taxê bin, hîsarekî wek berê dixwazin bidin çêkirin. Naxwazin ev bendên ku hatine ser erêkirin pêk werin. Destdirêjî me ku ji derva tên çêkirin naxwazin ev bendina pêk werin. Em jî diyalogên me hene bi wan re. Em dixwazin tiştê ku me ser erê kiriye gereke pêk were. Taybet ev berdanên Ê tebdîlên esra gereke heps spî bibin, heta niha jî ev tişt pêk nehatiye. Lê pir kesên hêjmarîkî pir mezin jî destê wan de hene. Ma alem jî dipirsê, dibê zarokê me çima nehatine berdan, li ser vê bendê hatiye tîfaqkirin, alem jî çûndin hatin çêdibê dipirsin. Em dibînin di hundir taxê de gelê me derbaza alî bajarê Helebê dibin tên girtin, revandin tên çêkirin, destdirêjî ser zaroka, ser jin tên çêkirin di hundir taxê de. Ev çi aramî em kanin bibên di hundir taxê de tê çêkirin. Ev jî em kanin bibên dixwazin vê bendina bin bixînin. Lê hewldanê me hene em dixwazin vê bendinê hene ser hatin îtîfaqkirin em temam bikin. Em naxwazin carekî din gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê di şerekî re derbas dibe. Hewldanê wan li ser vê esasê lê em qebûl nakin ev carek din bi hêjmarekî pirî mezin nêzî 50,000 malbetê ketî taxê Şêx Mexsûd heye. Nêzî 7000 malbetên ê goçberên Efrînê derbazî vi derê bîne û pir kes jî vi derê xwedî mal in, xwedî sukenê taxê ne, ji kesên ereb in, kesên kurd in, zimanê dîtir di vi derê de cihê xwe digirin. Lê gel jî ketî wê ferqê ku kanibê berxwedanî herî mezin. Em kanibê ê ku Heleb, bajarê Heleb paristê ji vê şerî Gelê Helebê, gelê Şêx Mexsûd Eşrefiyê berxwedanîkî herî mezin kirin. Lê ev çi dixwazin? Dixwazin bi vê dextê li ser me din sîstema me xera bikin. Lê em xwedî sîstem in, xwedî hêz in, rêxistina me heye. Li ser wê esasê em vê civakê bi rê ve dibin, em vê taxine bi rê ve dibin. Em ti carî ser sîstema xwe ve nagerin. Sîstema me yê ku heta aqa sal in me ked dayî, me şehîd dane ama em ê li ser wê sîstemê berdewam bikin. Em hewl din vê îtîfaqê hatine kirin jî em hîn diyaloga de Em temam bikin, em nehêlibin ev carekî din tax derbazî şerekî nû bibe. Ne razîbûna gel heye ne jî wek rêxistin em diqebûl dikin ev yek were çêkirin. Lê hêviya me heye ev çetana ji nû ve vegerin. Ji nû ve em wê sîstemê ku ê me dîna îtîfaqê me çêkirî satirên werin rakirin. Gerek e em negihînin wê astê. Em dixwazin carekî din aramî di taxê de were çêkirin. Carekî din Hewldanê me were çêkirin çimkî rêya Efrînê vekiriye, rêyê derdorê me pir vekirin. Çûndin hatin pir çêdibin lê rixmê wê jî girtîn tên çêkirin, em şopandinê wê tê çêkirin heta rêya Dêrhafirê girtîn tên çêkirin. Em car car jî dişopînin, em didin ber çavê wan jî em dibên ev yek gerê neyê çêkirin lê çima tê çêkirin. Lê hînê hew jî ser zihniyetê xwe israr in. Mudaxelên dervan tê çêkirin. Ev fasilên hene gerek e hikûmeta Şamê ew muhafizên Heleb hêzên eskerî pîşê vê yekê bisekinin. Ev lijneyên bi hevdir hatine îtîfaqkirin gerek pîşê vê yekê bisekinin. Negihînin astekê ku carekî din em derbazî şerekî bibin. Em vê qebûl nakin. Heta nig em kanibin carekî din aramîkî nû di her du bajarên Heleb, Şêx Meqsûd. Ê bajarê girêdayî Helebê giştî ev bajar ji bajarê ne qut e. Meselen taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê ji bajarê Helebê ne qut e. Em dixwazin aramîkî silmî werê çêkirin di nir taxê de û silav rêz. Belê gelek gelek spas saeta xweş be. Gelek spas. Belê Aras ji xwe ev em dikarin bêjin ku rewşa dawî ya her du taxên Kurdan ji xwe mêvana min jî diyar kir ku ew jî wekî ku cihên xwe di peymana yekê Nîsanê de digirin ku ew bi rêk û pêk dixwazin ku ev peyman û bendên wê werin meşandin. Her wiha ew dibêjin ku ew ti carî qebûl nakin ku carekî din êrîş li ser van her du taxan were ji ber ku em dikarin bêjin ku hejmarekî mezin ji şêniyan him jî ji koçberan di hundir van her du taxan de jiyan dikin. Bi rastî em dikarin bêjin ku planek heye li derdora her du taxan, planên êrîşan hene him jî dorpêç jî heye. Herî dawî jî ku me ji we re jî parve kir ku çawa em dikarin bêjin ku hikûmeta veguhêz Zarokên bi temenê biçûk ji bo karên xwe yên sîxwertiyê bi kar anîn. Xwestin ku van zarokan jî têkin lîstokan lê bi rastî ku hêzên ewlekariyê hundirîn jî derbarê vê yekê de bi rastî hişyar bû ku rê neda ku carekî din tu pirsgirêk di hundir taxê de jî derkevin. Lê ez dixwazim vê yekê jî bêm ku li derdora her du taxan niha nêzî 18 xalên leşgerî yên Hêzên hikûmeta Veguhêz hin jî çeteyên girêdayî wê li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê heye, hejmara wan jî hîne zêdetir e. Yanî heya niha tu gavên paş de neavêtine wekî xwe jî mane. Lê ez dikarim vê yekê jî bêjim ku em dikarin bêjin ku hîn hewldan in wekî hewldan hene lê li ser erdê ti êrîşên cidî jî çê nebûne. Lê em dikarin bêjin wekî ku hazirtî hene ji aliyê hejmar çekan hene. Lê ama jî yanî ti êrîşên cidî li ser taxê jî çê nebûye. Ji xwe jî hîna jî dûrpêç berdewam e. Lê peyama xelkên taxên Şêx Mexsûd Eşrefî him jî meclîsa wê ku ew naxwazin carekî din şer çê bibe. Ew ê hewl bidin ku 14 bendên ku peyman li ser hatiye îmzekirin, her bendek ji wê pratîkî li ser erdê pêk were. Ez dikarim bi vî awayî rewşa dawiyê ya her du taxan ji we û temaşevanan re jî parve bikim. Belê, gelek gelek spas nûçegana me Jacqueline Brimo ji bo te û ji bo mêvana te jî got we rewşa dawî ya her du taxan me re parve kir him jî hûn beşdarî bernameyê bûn. Gelekî spas Jacqueline.